Ev 3 sal e ku Îranê û Amerîka çi têkelî nîne, an ku piştî balyozxana Amerîkî li Tehranê sala 1979 piştî şorişa Îslamî hatiye dagîrkirin. Hêşta berdewam in di heman wext de ku Îran bi zavê dike çekê navokî çê biket. Belê çi nîşanê pêkhatinekê digel Îranê nîne di wextê rêveberiya Serok George Bushî de ku nûke behs li ser tête kirin. Di wextê bi zavê hilbijartina de Rêzdar Obama got ku ew amade ye bo rêbazeka nû digel Îranê. Vajî îdiayên hindeka ez çi mifayê nabînim li gel şîretvana kom bim da bi tenê biaxivim lê wekû Serokê Amerîka ez amade me pêşengeka bi zehmet û guncaw li gel rêberên Îranê bikim lê cih û demî ez dê hilbijêrim eger û eger bi tenê li berjewendiya Amerîka de bit. Şareza dibêjin rengê vegerandina têkelê Amerîkî û Îranê her wekû serdemê Serok Richard Nixon bît ku ji nişkê ve têkelê digel Çîna komûnîst girêdayîn ku ew demekê dirêj bû hatbûne birîn. Belê nêzîkbûneke wasa dê pêdivî bît ku her du alî kêşeyê berê nûke û yê nûke çareser bikin. Şarezayê karobarê Îranê Kin Kezmen ji desteya vekolîna li Kongresê dibêjît çaverê nekin ku ji nişkê ve guherînek bibîtin her wekû ya Serok Nixon digel Çînê. Boşahî û cidahî boçûna gelek kîr e ta radekê ku ez çi derfetên mezinê çareseriya aştiye li navbera Amerîka û Îranê nabînim her kî serok bit. Kezmen dibêjît pirsa navokî rengê yekemîn eger bît bo her guherînekê di reftara Amerîka de beramberî Îranê. Bob Baer, efserê berê CIA û şarezayekî baş heye li ser Rojhilata Naverast bijî tiviya rêveberiya Obamay rêkekê digel Îranê veket bo danûstandina û piştî hingî bine penî ve pêşvenêrekê pinêrta Tehranê. Eger wan neviya tu biçiye Tehran ya li Tehran amade bûyî û kes nehate kombûnê tu dê vegeriye ve belê tu wê çendê nizanî heta bi duristî kesekî pinêriye wê rê. Baer bijî rengê Îran bernama xwe ya çekê navokî rawestinî heke hindekî ra bêne kirin wekû rakirina dûrgirtina welatê Rojavayê. Belê Gary Bernstein ew jî karmendekî berê CIA ye dibêjîtin piştevaniya Îranê bo komelê milîtana wekû Hizbulaya Libnanî dibîte eger ku danûstandin digel Îranê çi sera negirin. Çi guherînên bi aştî li Îranê çênabin, ez bawer nakim Îranî çi rikmaniyek li gel me hebit û ji ber ku ew bawer dikin terorîzm bersiva siyaseta derve ye û li demê ew dê karekî kin li ser boçûna ku Amerîka dê çi bijarên dî nînin bi tenê dê hêzê dijî wan bikar înit. Li dû vekolîneka nû ji alî navenda bersingirtina terorîzmê li West Point dibêjît berjewendiyeka her du aliyan tê de heye ku Iraqeka tena hebîtin dê bîte dergehek bo pêkhatina Amerîkî û Îranî. Îranê egera xwe li ser Iraqê heye bi rêka partiyê siyasiyê Şîe û mîlîtanê Şîe, belê di jimareka kombûna de li Bexda, Amerîka û Îranê çi pêşveçûn nekirin û nehatine berfirekirin ku behsê pirsê dî bikin. Raportek bû ji pişka Kurdî ya Dengê Amerîka li Washington.